Dema ev gund ava bûye wê demê dayik înê hebû. Yanî bi bavê xwe re wê demê derbasî vê gundî bûye pişt re gund hatî avakirin. Ka em û şansê xwe em ê çawa li kişê jûr. Ya silimê bişkê ya jî em ê xwe bigihînin jûr. Rojavayê Kurdistanê gelekî dewlemend e. Taybet dema em bêjin dema zarok, dema diranê wan derdikevin, dema dimeşin, di her emrekî de, her temenekî de tişkî ji wê zarokî re dikin yanî. Em ê niha hinekî bêtir nas bikin. Merheba ji we re. Welat kaniya zêra ye. Ciyê ilm û edebê ye welatê min. Temeşvanên me, dê werin em bi hev re gundê Semata nas bikin. Ev gund dikeve herêma Kîka Dirbêsiyê. Gelek gundê em bêjin herêma Kîka me bi hev re nas kir. Lê me xas vê carê jî em bi hev re derbasî gundê Samata bin. Ka birin ev gund kê ava kirî, çi kes ne gelo çawa jiyana xwe derbas dikin. Em bêjin di milê aborî de, di milê civakî de em ji nîz de nas bikin. Kerem kin em bi hev re derbasî gund bibin. Temaşevanê me em ê dîroka gund nas bikin. Çiqa her gundî em digerin çanda wan, dîroka wan, Kê gund ava kirî? Keda wan heye ji ber ku kesayetên gund ava kirine. Em niha li gundê Semada ne. Şixa Apê Welîd ew ji me re behsa dîroka gund bike û spasiya miletê gund dikim. Spasiyê xwediyê malê jî dikim. Em dixwazin yekî di riya we re nas bikin gund. Serçava Helwsel. Te dît tiştê wîn bêjin dibe dîroka vê gundî. Erê erê. Yanî te dît berê dîroka me hemî bi devkî hatî gotin. Erê erê. Lê em bêjin di vê bernameyê de ê were nivîsandin jî û ê belgehê jî bibê. Belê. Apê Welîd em hinekî navê gund bipirsin. Semada. Ne? Semada he. He. Weta wê çi ye? Ev navekî kurdî lê erebî ye. Walla ew nav erebî ye. Erebî. He. Weta wê çi? Mana wê çi ye? Mana wê ê me tiştêk me fehm kiriye. Xirbe bûn erd xirbe bûn erdê wî reş bûn wek wek ariyê bû. Te nas kir ji vê minteleqî ji vê behşikê kirine semad. Ewan digo navê wê Smad e. Îca ê me di nivîsandina dewçîka dê kirine Semad e. Yanî em bêjin ji we a reş. E. Erdê reş e. Erdê reş? E. Wek ariyê yê. Ji vî ji vî muqtebesî ji vî çikê yanî ji vî vî mustelehî yanî ew mustelehaya yê gotine ismat te nas kir. Îca ême me got sema de. Belê. Şixa em bêjin te dî em bêjin dema Osmaniyan de jî dema rejîma Behs de jî dema Osmaniyê de gelek navê me kirin Tirkî. Lê dema em bêjin rejîma Behs jî te dî hemû navê Rojavayê Kurdistanê gewirîn. Ew navê Kurdî rakirin xistin Erebî. Em hinekî behsa gund hîne bikin. Kê gund ava kir? Walla gund îxtiyarê me û karkê vî camêrî. Erê. Navê wan çi bû? Navê bavê min Mihemed Elî bû û navê karkê vî camêrî Ferhan bû. Be. Bi hev ratin? Li gundekî li Dûzik bûn. Erê. Li cem Şemara bû. Her du cem Şemara bû. Ji xwe re erd dajotin berê dihatin cem ê xwediyê gund. Û Şemara qewetek xurt bûn di vî welatî de. Te nas kir şûxê Şemara qewetek gelkî xurt bûn. Dest li ber wan ranedibûn. Îca hatin cem wan erd dan wan ji xwe re erd ajotin. Û cem wan wan cîrantiya wan kirin. Li wir? Li Dûzik. Dûzik. Li Dûzik. Çend sala wan ê bi wan nedihat qedandin. Bi wan nedihat qedandin. Rabû hevdû dîtin. Metkamêl cem cem kalkê vî camêrî bû te nas kir. Zavê bavê min bû. İxtiyar. Hevdû dîtin goya bû em ê ji cem vî cem vana em ê bar bikin ji xwe re. Zilamkî mesîhî li wê de bû. Ticareta berxat kir, ev tiştana dikir. Wî zilamî berî em sema da bikirin, ewî nêviya Heremşîda dikirî bû. Ev gundê qubley me. Elmuhim îxtiyarê me wî dî got walla vana nema wan tê qedandin. Hewe xîlafe ket orta wan û got wan nema tê qedandin. Yani wê demê de hatin vir? Erê û hat got jêr gotî belkî tîmar gundekî bibîn em ji xwe re bikirin. Ji ê mesîhî re. Bavê me ji ê mesîhî re got. Got belkî em ji xwe re erdekî bikirin gundekî bikirin em em ê bar kin cem vana. Got heyî gund. Ku yê got welle li mala Xelo semada difiroşin. Yani berê ev gundê mala Xelo bû. E gund ê mala Xelo bû. Ha. E. Got welle mala Xelo semada difiroşin. Ka heydê me herin cem wan. E. Hatin cem wan got hûn gund difiroşin got erê welle em difiroşin. Bes em gund temayî min nafiroşin. E. Got ya got çawa got em ê gund bikin sê sê thuluth, sê par. Parek ji me re û em ê du para bifiroşin. Rabû ê mesîhî re hişt parekê thuluthekî û thuluthek bavê me û kalkê vî camêrî kirîn he û thuluthek Ji wan re ma. Ji wan re ma. Baş e. Ev di kijan serê de bû? Eva ya di çel û şeşa de bû, çel û hefta de bû, çel û şeş, çel û heft. Dema hatin wê demê li vir berê mal hebûn? Walla mal gavak hatin tedî gava de xwe mişter behs kir. Xirbik ma xirbik nî xerabe hebûn û bîra gund hebû. Bîra gund berê hebû? Bîra gund berê hebû. Belê. Hatin lê danîn du zilam hatin zavê kalo hat û bavê min û cama hatin. Niha bavê te em bêjin ji kîjan eşîrê ne? Em keçilanan ê. Û ê din? Ê necaran ê. Necaran ê. Niha di gunda du eşîre ne? Di gunda du eşîre ne. Û di gund ji xwe niha mezin bûye. Mezin bûye. Çend mal niha? Wala aniha dor 20 mala ye, 15 mala, 20 mala ye. Bes kes li gund nemaye, giş çûne beled mane. Çûne bajara. Ku derê Hesekê, Dirbêsiyê? Hesekê û hinek çûne Kurdistanê û hinek. Dirbêsiyê? Dirbêsiyê na. Kes neçûye? Na. Ama ê pir li gundan e. Walla bi qasê ê li gund li beled jî hene. Yani ku gava kana ehlê wê beled giş ew zariyê xwe bên ava bikin jî li gund namîne. Di gundan we li ku derê xwend? We li ku derê xwend? Xwendina we? Xwendina me me li gundê ê Mesîhî ya xwend Hesik Mesîhî lê bûn. Ev gundê qubley me Hesik xwediya gir ev gundê han Mesîhî lê bûn. Mesîhî ya medrese vekiribû. Berî wê medrese Cewzat vebûbû, îca piştî medresa Cewzat hat girtin min medresa cem Mesîhî ya me xwend. Ê me ev cîlê me. Ev cîlê me 62 em ketin medreseyê. 62 hîn wehde qaîm bû em çûn medresa Heskê. Ustazê me Mesrî bû. Ne Sûrî bû jî. Me xwend sê meha înfîsal çêbû çû. Me li Hesikê xwend gundê Mesîhî ya me xwend. Di gundê me de gelek xwendevan derketin. Ê şade birine. He, muhendis derketin û û muhamî derketin û Textor? He, textor derneket ji me. Textor bes anha layê birê min textor e. Layê birê min textor e. Birê min musaed muhendis bû. Birê min dê musaed muhendis bû. Birê min dê muhendis bû. Lawê muhendis petrolê te nas kir. Baş e. Yani minê xwendinê jî baş e, minê erda de jî baş e. Her kesî erdê wan jî hene, diçînin ji xweza te. Ne. Berê oda mêvan hebû? A kî bû? Oda bavê me ew ew pêşketiyê gund bû. Te nas kir serok bû li gund bavê min. Ew risipiyê gund bû. Ew kê va bûn? Ew kê va bûn? Ew kalkê vî camêrî. Navê xwe çi bû? Ferhan. Ferhan û te va? Muhammed Elî. Ew mezinê gund bû? Hêvar hêvar rûdiniştin hev mire da. Rûniştin êva civar cem bavê min bû. Erê Baş e. Gund kêf û xweşî bûn. Baş e. Kes dixwaze tişkî zêde bêjin? Kes dixwaze tişkî bêje? Ka de xakê? Heya 68 68 te dî gund em sê mil em du melak sê melak di gund de bûn ê me erd kiriye vê me hat me gund kirî 68 67 dî îca hikûmetê rabû ew silsa a mala xelo li gundiyê me wezeand erd wezeand te nas kir erbeqiya gund. Îca 1300 dolim erd li gundiyê me wezehan. Îca halê wan xweştir bû, him wî xweştir bû alim tu zanî xwedî erd yanî. Baş. Tekê tiştî gota? Kam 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 deş kerema te be? He? Xwe gundê Sima da ji nahiya coğrafê de gundê Sima da gundekî Kîkan e wek ma got kevne ji çel û şeşat hatiye ava kirin. Ji alî bakur de gundê Cewzatê Xeloyê, ji aliyê xerbî de Orayê ew jî mervê me Kîkan Hedoyî lê ne. Ji xwe ji Heremcda de ji aliyê Quble de Heremcda de, ji Quble Bareş de gundê Hesikê yê û ji Bareş de gundê Golay ew jî gundekî mervê me Îsmaîlan e. Em xwestin vêya bidin xuyakirin. Baş e. Gelek spasî we dikim. Mal we ava be. Sabe. Spas ji we re jî. Temaşevanê me, em li gundê Semata ne. Em mîvandarê dayikê ne. Yadê jî navê wê Gul Şîn. Çi navê te xweş e. Ne? Dema ev gund ava bûye wê demê dayik înê hebû. Yani bi bavê xwe re wê demê derbasî vê gundî bûye. Pişt re gund hatî avakirin. Ne? Erê wele em hatin tiştek lê tune. Tiştek tune bû. Xirbe bû. Xirbe bû. Navê te kê lê kir? Gulşîn. Bavê min. Bavê te. Kalkê min metkek me hebû. Metka me navê wê ev bû û metka me cahil mir, bûk mir. Û bavê me îca navê me jî lê navê metka me kir. Jê hez dikirin navê me jî li navê wê kirin. Erê. Yani te dît wê demê de navê Kurdî kes lê nedikir yani. Na wele em ev hawalca me tune bû. Erê. Te dî hinkî zibr û zehmetî li ser herêmê hebû. Rehma Xwedê lê bavê min ji van hawa hez dikir. Rehma Xwedê lê bê. Navê bavê te çi bû? Mihemed Elî. Mihemed Elî. Û ciya te? Aliye. Navê bavê min ji van nava ev tiferiqî cem wî tune bû bavê min. Gulşîn. Erê rastê jî yani navkî Kurdî xweş e. Bavê te û ciya te mirovê hebûn? Li qîza apî wî bû. Qîza apî wî bû. Dema wîn hatin vê gundî bîr hebû? Ne? Bîr hebû bê bê kesek bû. Me ji xwe re herî me rî çêkir me kerpîç birîn me dîwar lêkin dîwarê bîrê. Bavê min çû dirbêsiyê ji me çirikek anî û me lê xist û me av kişand. Tu çend salî bû? Ez wek van zarok bûm. Ê me me kar ê ne ê kar bûn. Yani me fêhm dikir wa kar dikin. Te çû xwend? Lê wê demê de xwendin tune bû. Na wele xwendin vê taliyê li Cewzad medrese vebûn. Em ne em neçûn xwendinê. Zarok ê çîk çûn ê em neçûn. Keçik em neçûn. Cewzad medrese vebû. Niha temenê te 85 e ne? Şala temenekî dirêj bê. Xwedê ji te razî. Sax be. Zarokê te çend in e? Zarokê me Du keçik in û heşt lawik in. Maşallah. Xwedê bêrê. Xwedê ji te razî be. Hemîd ba te ne? Na sistê sistê li cem min in. Çar li cem min û çar li beled in. Silafê me ji bo wan a. Xwedê ji te razî be. Yadî ji xwe te dî em diçin kijan gundî behsa gundê xwe dikin lê pirraniya te dî ew wefat bûne. Erê erê Lê ema yê te maşallah tîne xweş e. Kes nemayî. Ez berî xelkê gişî hatim vî gundî ez tenê li vî gundî mam. Tenê ma. Ji ehlê gelek hat gund gund ava bû û îca ê çûn beled giş çûn rehmetî. Rehma Xwedê li wan giş de be. Miriyê te ez mame ji çîka wan. Em ez na vî gundî a ez ewliya hatim gund ve ez taliya gund jî mam. Erê bi Xwedê. Şela temenekî dirêj be. Xwedê ji te razî be Xwedê. Ji xwe em bêjin cil û bergê herêma Kîkan e. Te li xwe kirine. Ji bo temaşevanên me binirin, temaşevanên me. Ev cilê yadê xwe kirin, ev ê vê herêmê ne yani. Tu biçî ku der herkes zanê na tij ji herêma Kîkan e. A a. Erê em van çeka xwe dikin ê Kîkan in. Em serê xwe girê didin hîna em em. Em ji te dê ev ev çîkê me ev çî ev îxtiyarê vî gundî em mane kesex êdin gisterê wan vekirîne gisterî ev şixulê cahilan e şixulê çîkan e. Erê xwedê. Na wî ji van re dibên çi ka ji me re wede behsa cil û bergê xwe bike. Yanî va çeka. Wî jê re dibên çi? Eva vê kirasê bi hûçik û paç û kiras xeftan wek tu dibê. Erê. Min lacê digo xeftan. Erê. Ê me kîkan digo paç û kiras. Paç û kiras. Û milan jê re dibêjin? Xeftan. Xeftan. Erê. Ev ê serê xwe bi girê dûn jê re dibên çi? Hibrîn, kitan û sergirêdan û ev em ji wan dibêjin. Ê dema yanê berê yek dikirin bûk, keçik. Çi li wan dikirin? Berê dikirin bû ki evo barê giran bû kitan di tabuan da dikirin. Em kîş tênê diçûn ji wan re ke Sûrî tiştek lê tune bû ev çekmekê pîrek. Ji ku danî? Diçûn ji wan re kitanê gewr ji Tirkî tanî di ta dikirin bi wan da dikirin heya erdê. Ji Merdînê danî? E û paç û kiras û şe'r didan serê bûka. Ew şe'rê kesrewan ji Iraqê ji wan re dihat. Ji Kurdistanê? E. Erê. Ji wan re dihat ew şe'r dida ê wan şe'r didan serê xwe. Vê talî ev şe'r xelkê terk kir pîrekê me yekî kan. Ê berê wê demê li vir xane dikirin. Belê belê. Wê demê şe'r hebû. He he ji Iraqê dihate Ji Kurdistanê. He ji Mûsil tanî. Ji Mûsil. He. Kişa şekerê sêarîn tanîn ah se çîka serê wan û ev o kitanê gewr bi xwe dadikirin. Eyn hîn bûk bû pê dadikirin. Eh. Erê. Ev adetê wan bû. Ji ew ew adet hilatin mal ev hibrî em van şixulê sivik. Erê. Û ew jî hilatin. Yek wek min pîrekek mezin vana di serê xwe. Yadê berê mesela dema Mêrdînê wê demê sînor tune bû. Na na. Te diçû tu jî? Na welleh ez neçûm pîrka me wê sibê raşta poste di vir diçû dihat vê talî. Diçû digot zê ram herim Tirkî. Mêrdînê. Eh. Diçû metkek me li wir bû diçû nehder ya dima te dî vayê ji me xirad mirad anî ji ca min re ji wan ev kitan mitanê Tirkî anî û hatî û ew ji wan re digot kitanê zirav tenik xweşik bûn. Ê gewr. Wê demê Hesekî hebû? Ha ha. Hesekî jî hebû. Ê me beledê me ê Dirbêsî bû em çûn ê beledê me Kurmanca ê Dirbêsî. Yani wê demê Dirbêsî jî her tişt hebû? A digot a va jê digotin Hisiça Babil Ereb. Yani em zarok bûn mezina digot. Digot Hesekê Babil Ereb. Û eva qiradê me giş ji Dirbêsiyê bû em çûn Dirbêsiyê. A hûn çûn Dirbêsiyê. Tevî berî Dirbêsiyê Qermanê bû. Erê. Qermanê ew neheye bû. Ew ewilî bû Qerman. Erê. Erê erê rast. Hudûd tune bû xwe ji xwe diçû di qiradê Yani ji xwe Rojavayê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê hemî yek bû yanê. Wê demê de sînor tune bû. Sînor Iraq xel diçû yê tanî ji xwe diçû qiradê xwe tanî giş yanî kes tune bû kes. Belê çiqasa baş bû. Yani perçê Kurdistanê hemî yek bû. Yani kî biçe ku bihata. Tu biçe Mûsil te ji xwe re xirat bana xelkê wek lokê te hebû ê filan hebû ê filan hebû. Kola ra serê zivistan wer ji merdim sê bîn û xurma bînê. Tê bişanda şerekê ji xwe re bişanda tivingekê ji xwe re bişanda xiradekê ji xwe re bişanda çi xiradê lazim bû ji vê van alema re dişandî. Belê. Ji xwe tu diçû te tu tu car re neçû. Na wallah ez na wallah derneketim. Heya derneket. Berê dawetê we çawa bûn li vir dawet? Dawetê me ji def û zir nebû. Çend roja bû? Ê cem wî hebû heft heşt riya lê dixist. Esbûek bû. Wê cem wî tune bû êvara hinê çê dikir û lê dixistin nanê xwe sibê datanî bûka xwe dixwar. Def û zirne. Li ber yanî wek te got ê cem wî tune bû ji xwe re werê çê. Û ê cem wî hebû heft heşt riya Lê dixist def û zirne û zebîhe û û çî bû. Erê bi xwe. Stran digotin, bûk hene dikirin. Na, na. Dema hene dikirin? Na, kesî bûk nedî. Nedîbû? Na, ya bû. Zave? Zave ji derve bû, bes bûk kesî nedî. Heya bûk nehataya, esbûekî li mala eyalê xwe nemaya, biçiya mala bavê xwe dihat xelkê nuh bûk dikir. Ê çawa hene dikirin? He? Hena wê çawa bû? Diçûn bûk hena dikirin li mala bavê wê. Erê. Stran nedigotin jê re? He? Stran? Belê wey. Kê jê re digot? Ê xwe êk distran jê diçûn ji wan distran. Kê bû li gundê we kê bû demê? Ê me wele gundê me xerab bû kesî kesî nedistira ji kesî. Erê xwedê. Em çar pênc mal bûn. Stran jê re negotin? Na. Ê de baş yani em gelek spasiyê te dikin. Seheta te xweş. Xwedê ji te razî be Xwedê be. Sağ ol. Temaşvanê me em li gundê Sematan e. Niha jî em derbasî vir bûn lê hinek xaniyê xwe ava dikin. Bi rastî jî ji berê de dema xanîk dihat avakirin miletê gund hemî dihat alîkariya wan dikir. Lê em bêjin zeman tê gewerîn. Ka em ê vê jî bipirsin, gelo ecibê îne wek berê lê dinya tê gewerîn te dî dibe her zemanekî padşahekî wê heye. Ka em jî bipirsin. Quwat be çaro. Çawa ne baş ne? Hey abê. Merhaba. Navê te bixêr? Brahim. Brahim, navê te? Usama. Usama çawa di baş e? Baş baş. Ka mala we ye? He. He? He. Xanî xafa dikin? Erê wana. He? Erê wana. Baş e. Ka em ê çawa re ba te? Xwedê sa'b şillemeyî sa'b tu wer pêşiya. Wa. Em karin her cûr ne? He. Ka em û şansê xwe em ê çawa li kişê jûr? Ya silimê bişkê ya jî em ê xwe bigirin jûr. Çê nabe. Yani ev silima we tamam bê tişt nabe. Ya Xwedê. Kalan binere. Ya. Ha. Ha. Ka çawa ye? Ha. Ha. Ya Xwedê. Oh. Cê me xweş e ver. Ha. Gund hemî xiya dike. Eh, merhaba. Hello mît merhaba. Çawa ye kamila bi te re be? Em ne wî werin ba te. Na yax em ê werin ba te. Emir bik. We ne ava kiriye? Erê bi xwedî. Ka kem berê xwe bide vir. Ev xaniyê sakî berê heva he? E temam eva berê hebû. Ca me ji xwe re xurfa ku salonek lê kir. Baş e. Ana em nikarin her wer. Berê em karin pûş me xistî ser nîzamî ji karin mana herim ser Kanê herê? E timişke tune. Wa tişt nabe. Na ya xiç pê bê me. He. Yani ev çi roj vegirtiye? Bi Xwedê ev di mehê me pê me eleqe. Di mehe we ava kirî. Erê wele. Berê tune bû. Tune bû na. Berê çend odê te hebûn? Xwedê berê du odên bû ah di vê de ka de bû. He. Herek li halê xwe bûn. Min rabû wan kir daxilî. Baş e. E niha bû çend xirfe? Çend ode ne? Bûn salonek bi xurfakê bi xurfa di sê xurfe ne. Têra te dike? He. Hûn çend kulfet ne? Xwedê em pênc bûn. Min qîza xwe dayî û malê çar heb li malê. Pîreka min. He. Baş e. Te zarok zewicandin te keçik tenê? Na wela keçikek tenê min dayî. Ew tenê? He. Û ê din xort? Ê du bi xwedê xort hîna yek cahil e û xortek min heyî û hew. Xwendinê wan jî? Na wela Li gund xwendin tune. nexwendine? Na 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 xwendin tune Te bû. çi karê dikir li gund? Xwedê karê felahtiyê ye. Destê Yani min e karê. cûtariyê. He. Ka bidin? Kerem bik destê min ê felahtiyê ê bêrêyî. Ê berê digotin ê zilaman e. Ya şîd Digot, elhamdulillah ne, dîsa em Dema însan xwîdana di şixulê kar dike, ekîd. ne destê wê dibên Wallah dibê elhamdulillah dibê fedla mêra Xwedê. zilama. Wekana ev pirêzaya tineyî. Erê. Em av didin ewliya çandiniyê. Piştî em xelas dikin avdana xwe çikê xwe ca di raşetê diçinê. He. Bes nekev birê min. He. Em hinkî xwe bi çê de bidin? He dibe adî we. He. Kane ne? He Ha bes. Şixaza te niha hûn çend kes di vir de kar dikin? Çend çend kes ava kir? Bi Xwedê xezûrê min hat alî min kir. He. Xezûrê te ji ku ye? Ji Hesekê. Hesekê? He. Raş Hesekê hat. Ew lê wî lê kir û ez û zarokê xwe keşkê xwe û pîreka xwe em ber destê wî bûn. Bes hîna teban me nekemilan hîna qorek di jêr lazim e û herî jêr lazim û dorayî bê seyandin bê kişîna bê zebtandin. Ha dema navê xanîkê ava dike pere xwe ne lazim ne ji ber ku ax ji gund e. Ê temam ax ji gund e bes çawa teklîfa wî çawa tê hinek çimî to ji xwe re têxibinî ji bo nak avê negirê ew kelpîçana ne xera nebin. Û jê pê wextêk deriyê me re şibakê me re hebin, beştê me hebin, heman beşt kirîn, beşt heyst hezarî kirîn. Yanî piraniye bixwe em bêjin kerpîç wîn bixwe dibirin. Eywa temamen. Kerpîç wîn dibirin. Em kerpîça dibirin. Erê. Û ma tebeqa giştedî wek mesela te goşt çolê yî, teklîfayê ne wek a çimînto yî. Erê a çîmento gelek e. Çimînto gelek e, teklîfayê pir e, çawa yanî Tê bi hesin bîn û tê amil bîn û tê çîk bîn giş bi perayî. Ama vaya axiş çolê tu ji ku bibînî tê bîn tu ji xwe re bi kelpî ji ka lazim ê û ev. Nan dema em çêdikin ax û av Eywa û çi va? Û kayê min li tevlî dikin wa kayê li tevlî heriyê. Erê ji xwe li wir e. Eywa. Û çi va? Xweyên dixin av. Xwe piştî axir seyeka ne wek vêya ava me jor. Ava nema jêr lazim e seyeka bê xwe ille bi hinek xwê em nav dixîn û em seyekekê din ji bona jivistanî av danekevê xênî. Û şixa ber her jivistanî bêjîm carek din diseyînin. Temamen berî jivistanî. Bes xanî em bêjin dema tê avakirin gelekî xweş e. Niha divê ji bo germa ji bo serma. Ê ekîd ê vaya xweştir ji ê çimînto ev ye ku teklîfa wî jî ne wek a çimîntoyî. Teklîfa çimînto pir e. Belê pir ne. Em karin dakevin binî hinekî. Ka em li qalibê te li ku ye çawa ye. Tamam dakev binî e ti muşkile tune dakev binî. Ka em dakevin? Yallah. Wallah mûrin. Na ya xi ma tiştek tune. Tiştek tune ya birê min. Eksî wê û dakev. Çawa? Eksî ya xwe bizîvirî û pêlik pêlik tên gê xwe dî tê dakeve. Eywa. Deja xwe bi silemê bigir bê mane. Wextêk di daket ser silemê dake pêka dê. Tamamen. Tişt nabe. Na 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 inşallah tiştek nabe. Zarokê me giş werê derdikevin. Yani bi tirse lê ema tişt nabe. Na na tiştayê tin ney. Elhamdülillah tişt nebû. Na na tiştek neketin. Bera tirsa te tiştekî tune birê. Ne? Na ya. Heya tu zanê gî jiyan gî tecrübe ye. Wallah elhamdülillah. Ana carek ez derketim xelas dama ez ditirsim. Ka were. Wa kerpî jî birîn. Ha malbata te. Hevjîna te ye? Ka bidin ez herim ba wê jî. Ha kerem bik. Merhaba çawa ye? Te baş e quwet bê şere. Wallah elhamdülillah. Navê te bixêr? Nesîme. Ser çavê min. Ev qalibê wê? Te kerif birî? Ev qalibê. Ka wer wer ka. Min çawa dibirin? Em dîtin li erdê. Erê. Em dikin. Erê. Û em heriya xwe vala dikin. Erê heriya tenê. Eh. Em ê rast bikin. Çend roja dimînî? Du roj sê roj ziha bibe. Di sê roja? Teqrîben. Li ku derê we çêkirin? Ah li wê de. Ew mesaheta hanê giş heta berxanê. Ana we çend birîn çend kes? Mesela çend? 1100 kelpîç. 1100 kerpîç kê birî? Ez û zilamê xwe. Du kes. Yani keda we her dika mal daye. Ne? Li baş e. Tu bi xwe ji gundê bûka gunde? Na ez ji belede. Ji ku derê? Ji Hesekê. Eyne Hesek bi xwe? Neşwa. Neşwa. Silav kî ji malbetê re kî ji bavê xwe wer re ke. Ew zarokê biçûkê kî? Ê tiyê min e. He, tiyê te navê xwe çi ye? Qeys. Qeys. Qeys û Libne. Ka Libne kanî? Çawa? Min got eva kalkê te li kalkê xwe min e Qeys. Ya baş e. Ji xwe em bêjin çend roj in digirin ava dikin. Bi Xwedê yanî îro du mehê me em di vê halê ji ber kes çi neyê. Ez û eyala xwe bûn keşkê min bi alî min dikirin lawkê min carna alî min dikir ew jî dere ber kuleka çend kulekê me hene. Û jê pê ma dizanim me ji te re got teklîfa çimînto li cem me tune yî. Îca me got elhemdulillah em karin bi heriyê jî ava bikin elf elhemdulillah. Baş e. Zanê xaniyê we gelek xweş e. Dema zivistan havînê be xweş e. Ya sîdî elhemdulillah elhemdulillah. Me ser paneyê jî ava kir ji bo kişqewlaneka em me serê xwe reyihand. Kelpîçe ser ziravayê ça dike gelek meşaklî hene. Ana wek van dîwarê me ser ziravayê yî. Vay. Di jivistanî wan de erqela wan pir e. Bes me kir ser paneyê yanî 50 santîm dîwara de heye. Niha ez berî werim ba te, min got berê dema yekî xanîkê ava bikira, miletê gund hemî dihat alîkariya wî dikir. Na na kes çi neyî. Berê wilo bû? Berê werê bû. Rehmetiye bavê me em mewcûd bûn. Gund giş fera nederketana ser xaniyê me ê te jî bi. Ê anha nemayî. Ez heyanî berî çend salakî gund çi kar dikir me alî wan dikir. Me alîkariya wan dikir. Me çi ba me dikir. Bes ema anha kes çi neyî. Yani ev ciyê rexnê ha. Erê ma ne way ma xebera min ne xebera min ciyê rexnê bo ne ciyê rexnê be hevalê delalî. Îro kes nema kes e. Xwedê ne zariyê birên ba a ne fezî bana şermê heyek jê evayayî. Te nas kir. Yanî kes nehat. Ji pê zariyê biranîm kes nehatin. Ne baş e. Elem me ava kir. Elhamdülillah. Baş e. Ha tenûra we jî heye. Te bi xwe çêkirî? Ew tenûr? Tenûr me çêkir. Te çêkir ka were. Te bi xwe ava kirî kes Na me kirî. We kirî ha? Me Te dî berê jina Ez nizanim. Ê me nizanim. He nizane. He baş. Ew tenûr vir jî ciyê mirîşka ye. Ev pînê mirîşka ye. Pînê mirîşka ne? Ev hewşa kuleka ye. Xaniyê kuleka. Baş e ew jî pezê ye. Pezê we jî heye? Elhamdulillah. Çi qasa heye ba? Walla teqrîben 12 13 ne. Baş. Ji bo malê temam e. Penêrê we çêdibe, mast çêdibe? Na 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 walla ne penêr û ne mast e. Ê tin e. Tune îsa. Êm êm tune. Ê wella êm tune ya birê mî delalê. A gi şûvin û bi xwedê kes nayê tu di nav erdî jî derbas bî. De baş em gelek spasiya we dikin. Mala we ava be. Ser xêrê be inşallah. Wey xwedê xêr bide di xwedê ji te razî be. Bay qeys. Qadirê we. Wey ale we salim birê mi te û Gelek spas spas seheta. Wey de sax bê. Navê te bixêr? Navê te çi ye? Navê Ela. Ela, saet xweş. Destê te sax bê. Navê we çi ye? Ha? Navê te? Aram. Navê te? Abdallah. Navê te? Balay. Birê hev ne? Ha, çekê we wek hevdin e. Kî mezin e ji we? Tu mezin e? Tu çend salî ye? Heşt. Heşt. Tu derê mektebê, dibistanê, medresê? Ha. Zimanê Kurdî dewlemend e. Mekteb, medrese, dibistan. Îda baş e. Sefa diya, tu? E? Tu dixwînî? Na. Sê. Naxwînî, tu? Na. Ew jî naxwînê. Lê ka deme şivan me? Ê pişt re bixwînî dê. Dê ka war em vir jî hinek kar dikin. Merheba, quwat bê. Çawa ye? Navê te bixêr? Muhammed e. Muhammed, navê jêr bê çi bê? Ve tevir. Tevir. Çawa ne baş ne? Serçavan. Merhaba jara. Serçavan alo salam. Baş e. Sabe. Merhaba. Çawa navê we bixêr? Dilber valla. Dilber. Montasar. Strana jêr dibêjî? Ay Dilberê. Ser stran dibêjî? Carna min delî indi. Carna. Kijan ji te re stran dibêjî? Ha Dilberî. Ka jêr bêje. Kem yek heba. Ka jêr bêje ama. Ma negotî gelek. Xwedê we jev re bêje. Em jî jew pê bêjin. He? Jî jew pişt re me car nabêjin ji bo xatirê. A na li ber me jê re bêjin. Ma hew jî. Na na ana min nizanin. Ew jî dayika me ye. Sabe spas. Serçava rahat. Sabe xwed bi cara. Sabe ahla û sehla. Win av didin win çi dikin? Wellahî hinek payîzî bexdûnisên tilpin pele ev tiştê wilo em diçînin. Ji bo payîzî yanî. Win vir bi biçînin. Eh. Evê çi bi? Na evê çi ne? Şêkayê payîzî. Ana vay sabanix bizrê sabanix. Sabanix. Eh. Erê û ewa deste de? Evana bizrê tibrayê tilpen em jê dibin. Evana. Em pişê de hinek yer? Ev gîzer e. Ka were vir. Aha. Wîne vir biçî. Wene çandî ne yine? Evana me çande vana hîn em diçînin. Ha were çandî ye. Ha. He. Yani her her sal di vê demê de min diçînin. Bi xwedê ew her sal di vê demê de ji xwe meha avê xilas dibe em diçînin di boxta wê dema payîziya. Şoxlê te dê dibe seyfî em jêr dibêjin wek amî. Bacan in, xiyar in, tiştê wilo em diçînin. Di vir de de Di vir de yanî hewş e. Vayê ji xwe hinekê seyfî hîna mewcûd in jî hîn eşk nebûne. Em ê niha li vir jî ya henar hene, hejîr hene, tirî ye. Henar heye, hejîr hene, zeytûn hene. Li vê de Cihê te xweş e wala vir. Erdê me vê mentiqê baş e dewlemend e bi ziraetê. Yanî darê gelkî nacih tê de û şînkayê nacih tenê şoxlê gwîza vana li cem me na necihin meselen hinar jî ne gelkî enwa e teban. Na hinar ê baba çi ne jêr bi çi? Bi xwedê newa ne hene vanê berê şoxlê digotin hinarê şoxlê aşûrî ya ewana nacihin bêtir. Li vê derê em dibin wilo tirş bûne bêtir ew meztir dibin û dimînin nacih. Hejîr nacihin. Hejîr. Li vir li cem me darê hejîra. Çiqa vir niha hejîr de wexta wê Darê hejîra nacihin. Ana wexta wê derbas bîne hejîrê ne? Hene. Dara hejîra çiqas av bide ew digire berê xwe nedik. Ba te bîr heye bîra avê heye? Bi xwedê bîr heye bîrê sethî ne şolê malê ye. Yanî şolê ke nû yek ji mala xwe re biçîne. Baş. Erdê we jî hene? Bi xwedê erd hene, erdê zirayê heye. Çi diçînin? Bi xwedê erdê zirayê em diçînin ceh û genime bêtir. Bîrê behrî jî teban hene cîranê me li cem wan ew Berê pambo jî diçandin. Ji xwe genim ew mewsimkê esasî ye. Seyfê kêm bûye ji ber hebkê. Yanî kêmaniya mazotê heye, mesarîfê pir in. Ana hemî taqa danin. Bi xwe lê taqa alim datînin, ê îmkaniyatê wî hebin datînin. Baş bûye niha. Lê ê îmkaniyatê wî mehdûd bin ser wî zehmet e yanî teklîfe pir. Erê rast e. Rast e. Ka tu jî çi dikî ka were. Wele ez jî alî zaroka payîziya wan çê dikim. Baş e. Ji xwe tu xweşbûna wê dema meriv hev re. Wela em gişt tev dikê. Tev hev de kar dikê ne? Çê dikim payîziyê xwe em çê dikin. Ê wekî din xelas Ama kar bêtir li ser jin a. Jin bêtir kar dike. Na na were. Bacana hiş dikin ya. Wê çi hiş dikin ka ji me re bêje. Wela ev anaka jîr in. Tirî telî wa iş bûn. Hinnar bû wî wexta wan. Hinnar ev tişt miştana ye fêkî mîkî hewşî xweştir in jî. Ana mesela dema telî ber ji vistanê mûne te malê hazir dikin e. Wa çi hazir dikin îsal? Wela îsal me mirabba tirî çêkir, a hejîra me çêkiriye, a gula me çêkiriye. Tirî we ji cem we yê we ji kirî? Me ji me jî çêkir û me kirî jî. Erê wela. Baş e. Xweştir ê hewşa xweş e. Yanî dema her tiştê ji ba me re hebe, ah li ba we tirî jî heye ji xwe za te. Tirî, hejîr, nar e, tu çi bixwaze ye. Erê. Hewşê. Wî bastiq çê dikin bastîq? Na wela me çê nekir. Mewîj? Mewîj carna me îsal me çê nekir. We çê nekir îsal ne? Îsal me çê nekir. Her sal me çê dikir. Erê tu zanî gund bi rez xweş e, bi dara xweş e. Ne? Rastî jî dema mera biçe gundekî rez hebê, tebî hebê şînkayî xweş e. Şînkayî tebîeta gund xweş dike. Erê. Şînkayî ji xwe tebîeta gund bi şînkayî. Erê. Gundek şînkayî lê tune bi ji xwe zaten yanî roşnayî gelkî nexweş. Yanî wek çawa însanekî bê rih bê. Rast. Gund malek mesela gund jî dema Şînkahî tune be, dar tune be, xwezayîya wê tune be, nexweş e. Yanî rastî berî dema heft, şeş heft sala te dî wilo hebkî tengayî çêbû di mantîqê de ji nahiya kehreba av kêm bû hebkî milet yanî gişî zehmetî kişand. Şînkahî gelkî kêm bû li cem e. Tu diket nav gund ji xwe zaten baxçe tune bû. Giş bûbû kerîn. Ana baş bûye. Ana wek malbat çi malbatak heye me ji xwe re taqa danîne. Aniha her kes di mala xwe de diçîne. Kehrebe yanî bû mitwefir. Ava me mitwefir her kes di mala xwe di hewşa xwe datîne. Baş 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 baş. Yanî wek dibê seyfî jî û şitwî jî şînkayê me giş ji malê ye. Erê baş e. Ka em herin nav baxçeyê wer wer. Kerem. Ka ka em li çir ba we. Tê jî biçînê. He? Te çand? Hinek çand. He çand. He. Ka bila bi te re bê. Mayk. Ha. Vir îsot ne? Zaten vana îsot bacanê reşin. Li wê derê pelê silqa me çandine. Ev darê çi ye? Ev darê fisteq helebî ne. Ha fisteq helebî vir çêdibe? Fisteq helebî nace. Baş e. Ji xwe zaten herêma herî bêtir diçîne Kobanê ye. Ji xwe fisteq helebî. Li Kobanê bêtir tê çandin. Tebîeta cewê me îsal di sal hebkî zivayî çêbûyê wek jê re dibên em bi erebî cefaf. Dara fisteq helebî bêtir tehemul dike tîbûnê. Belê, belê, belê. Vana cewê wilo zihayî bêtir tehemul dike. Yek jê dara fisteq helebî, yek jê zeytûn. Ka li vir jî rez e. Ev rez. Ji xwe ev dar jî ê tirî ne. Van a emrê wan bûyî çar pênc sal. Wan ne çandî? Ev jî hejîr. Bes intac heyî îsal intacê wan hebû. Hejîr çê nebûne ka? Ev dar ê hejîran e. Hejîr hene? Ev dar ê hejîran e. Kerem ke. Xwedê baş in. Îsal baş girtin. Bes em dibê. Hişke. Baş nebûye. Em dibên inşallah salê were wê bêtir hîn bi emrê xwe biçûk. Erê. Ev ê din ê wene ew jî. Evana ê cîran ê cîranê me ne. Ê kê ne? Mala kê hêja bê? Ê mala Mehmûdê Mihemed Elî. He. Sirafê me ji bo jî. Serçava. Yanî bile çiqa xweş e. Dema me re li mala xwe bê hemî tiştî jî bi destê we re bê. Me re bê. Me re bi xwe biçînî. Ez ji xwe vana silk in. Silk erê. Li wê derê hinek xiyar in. Erê. Wekî din çi karî dikê? Başqeyê wê? Wellahî başqeyê wê karê min î go yanî ez têd kar dikim. Ez malimê kehreba me. Baş. Temdîdatê mala. Gund û herêma Dirbêsiyê. Derdorê. Ji xwe berî ehdasa em diçûn bajarê Hesekê. Şuxulê me hebû elhemdulillah zehf bû. Li piştî van ehdasa bi xwedê em hatin gund. Ez wek şexs diçûm bajêr. Ez ana li gund rûniştime. Gund jî hebkî şixul kêm elhemdulillah. Le baş. Em jî ne bi haceta wî şixulê ne. Li em ji bo em hebkî li ser xwe bigerin. Wan ser xwe bînin, sebra xwe bînin. Em şixulek hebe li cem doskî me em darin dişixulin. De baş e. Mala we va be. Em kêfxweş bûm. Gelek spas saet xweş. Spasiya te dikim ser çawa. Gelek spasiya we dikim. Ahla û sehla. Temaşvanê me, her miletek bi çanda xwe tê naskirin, bi zimanê xwe, bi cil û bergê xwe, bi ernîgariya xwe. Rastî jî çanda me herêma em bêjin Rojavayê Kurdistanê gelekî dewlemend e. Taybet dema em bêjin dema zarok, dema diranê wan derdikevin, dema dimeşin, di her emrekî de, her temenekî de tişkî ji wê zarokî re dikin yanî. Em ê niha hinekî bêtir nas bikin. Merheba ji we re. Helo sehla. Çawa baş ne? Rahim sax. Navê te bixêr? Rebîa. Ser çavê min. Navê zarokê kê ne ev? Zarokê min in. He? Zarokê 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 apê min in. Ka navê wan çi ye? İdrîs, Leyan, Ehmed. He, Ehmed ser çava. Merheba ji we re jî. Ser çava. Navê we bixêr? Şemsa min. Navê keçikê çi ye? İman. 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 Navê te çi ye? Mal. He? Malik. Malik. Navê keçikê? Rewan. Serçava. Me got çanda Kurdî gelekî dewlemend e. Dema te dî zarok dema ne dimeşê. Ne? Dema diranê wan derdikeve. Berê wê jî zarok bû. Te dî berê dayikê we dik berê dayikê we bû ana wînê ne. Ne? Belê. Dayikê me berê ji me çorbeşîrê çêdikirin, birincê çêdikirin ekserê derba. Meselen hinek hebû carna hinek hebûn pelûl çêdikirin. Ew ji bo çi bû? Ji bo diranê wan bû, ji bo karibûn bixwarana. Û wek tu dibê tişkî wa se sewa lê çîk hebûn didan wan. Erê. Erê wala. Berê te dî danûk jî dikelandin. Nizam her herêmekê danûk mesela nan ba me danûk bûn. Danûk çê dikirin her malekê jî danûk didan wan. Belê. Danûk bela dikirin didan zaroka ê çîk dikirin ê wextê dikelandin kesî me çîk nedikirin ve nedigerandin didan wan. Tê bîra te baş dema tu jî zarok bû? E, em jî me sênîkê xwe hiltanî em diçûn me zarok didan me pîrekê mezin didan me. Em jî elimî ser vî hawî îca wextê em dikelînin em jî didin wan. Em zaroka venagerînin. Em dê bera ji bo adetê me çikê me neqeli. Yani bine çiqasa em bêjin nifşik dide nifşikî. Yani çanda me ji ber wê dimînî yani. Belkî niha li bajara hemî tiştê helandin. Ji ber ku her bajara da her hinek ji cîkê hatine. Lê gund hemî mirovê hev ne, cîranê hev ne, pismamê hev ne, malbet yek e. Ji ber wê ew berdewam e. Yani nifşik digînê nifşikî. Mesela em bêjin niha dema wî zarok bû. Ti ferqê navberê û niha da? Wellahî ferqekî ne gelekî dûr e. Bes çawayî ana kesî kes lema gelekî birgul dikelîne. Bes Bes ema kosteka çê dikin? Kosteka em çê dikin. Ne, dema em şekir diran bela dikin pê re. Dema diranê zarok? Û zarok jî em şorbeşîrê çê dikin, av şekir em bela dikin, em dixin zûdiya û dixin. Şorbeşîr çawa çê dikin? Em şîr dike birinc dikelînin, em şîrê xwe tînin jî vala dikin ser, piştî wê em şekirê xwe dixin ser û em dixin tasika û bela dikin. Hûn bela dikin. Û dibin dibêjin diranê zarokê me Ji bo derkeve. zarokê me diranê wan derkeve. Ya em van zarokê xwe dikin û em wan rûştin didin û em didin ber wan. Yani dema em bela dikin wî gu mal mal digerin lê zaroka tenê ji bo zaroka. Em ji bo zaroka çê dikin. Em dibêjin ji bo ku kêfa zarokê me bên. Erê wan. Ka tu karî çi ji me re bêjê? Ez ê çi ji we re bêjim ma tişt tiştekî ser kostekê ne ma. Adetê me yê berê me zarok dimeşiya kêfa me porêyan diqusan me berberî pera dikir me pere pêşekir dikirî ser zaroka bela dikir. Ka vê ji me re bêje çawa dikî we zarok? Me ewil ya derbê neqla ewil me serê wan çê dikir. Çend salî bû? Hîna dibûn pê şeş mehî. Îca me berberî pera dikir, me wan pera şekir dikirî û me bela dikir. Me şekir bela dikir ji zaroka, me berberî pera dikir, ne berberî şekir dikir. Û diranê wan derdiket jî me şorbeşîr çê dikir. Me yanî kêfa me re dihat, me digot ji bo diranê zarokê ew jî yanî kêfxweşek bû. Çi bû mane yanî zarok pê kêfxweş dibûn. Û wexta dimeşiyan jî me qudamê şekir tanî, me şekir tanî, me kostekan diqetand. Adet wa bûn. Belê. Gelek heba heywan şerjê dikir ê lawik ba terî û lawik hebkî bi qedirtir bûn yanî ji pîreka wê çaxê digot zilam e. Ti ba te kijan baş e lawik lê keçik? Herdê herdu wek Herdu baş in e. Wek Bê herduya jî nabe. Bes berê digotin lawik. E, e. Bes wele keçik baş. Keçik baş e. Keçik Henûn e. e, amedetirin ji zilama. Henûn tirin e. E, ji mere yanî ji xwe bavê xwe re baş dirin ji zilama. Ji xwe zilama. Erê. Ji tişkî behsa dehsa yadê behsa çi kir? Dema em bêjin purê lawik çêdibûn ya zarok. Di çanda Kurdî de bi taybet em bêjin taybet gelê me yî ezdahî. Dema purê lawik çê nedikirin ya keçikê heya heft salî ye. Şêx hebû. Li gunda digeriya wê demê de zarokê kê heba. Heya heft saliyê de xwarin çêdikirin. Yani goşt dihanîn, xwarin çêdikirin, ban miletê gund dikirin. Heya purê wê lawkî çêdikirin, bisk, jê re bisk, tenê biskê lawik jê dikirin. Yani ev jî çandekî gelekî dewlemend bû. Yani, yani na Pir nemaye em bêjin li Rojavayê Kurdistanê lê hin devera hîn heye taybet miletê me Êzidî. Ev çandek gelekî dewlemend e. Êzidî hîn adetê kevn e. Erê. Hîn adetê wan yê berê ne. Belê, belê. Di gundê we de em bêjin bi tedî belê gelek jin hebûn. Em bêjin ê bîrûv dibirîn, mesela gelek dermana Ê moristan dibirî, ê bi wîrê. Gundê we kes hebû jin? Ê me li Boxazê li cem me hebûn. Boxazê? Ez ji Boxazê min li Boxazê hebûn mala Şêx Şêx Xelef. Demeke Moristan jî dibirîn û bîrov jî dibirîn. Belê, demeke em bûn mîvanê wan jî, eyne em çûyîn ba wan jî, erê rast e. Erê Hîn rast e. dibirin, ez bînim xwe li derin cem wan. Erê baş e. Ji xwe zatê navê Şekir ve haniye. Navê keçikê çi bû me got? Îman. Îman. Îman çiqas emrê wê? Xwedê sal û heft meh e. Sal û heft meh. Ka Îman wer bam wer. Wer bar xalo wer. He? Abine he? Dê ka wî ne dest pê bike. Êna êna çi bikin? Ana Ana zarokun dê werin zarokuno. Wer wer. De. Wer mama wer. Wer. Bela yani. Biqetî. Ana e şeker be. De biqetî. Ha biqetîne. Yalla rahî şeker. Ya de. Berdêne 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 bigirin koy bigirin. Wey bigirin. Ana de werin de werin de werin de werin werin bamı de werin. Ana e şekir bir xara bir. Ne? Belê. Yani çıkarsa baş na keçike bir ne? O wan jî ger şekir bê gişta. Giş lazim li hevdû fear bikin û çîk bikin. Erê baş e. Erê wala. Ne baş e. Gelek spasiye ve dikin. Mala ve be. Serçavê. Gelek spas. Em jî ehlen û sehlen bo ew hatina we. Sağ ol. Em gelkî kêfxweş bûn bi hatina we û serçavê me hatin. Sağ ol. Temaşevanê me yê ezîz, em li nava gund geriyan, me hin dîrok nas kir, hin çanda vê gundî nas kir, gundê Semada. Temaşevanê me em ê xatir ji we bixwazin. Li benda me bin, heya heftekî din em ê li gundekî din bin em ê bi hev re nas bikin. Li vir jî em dibêjin şeva we xweş bê û bi xatirê we.